Yani. Kurd dibêjin bar bar e, serbar neyar e. Bar bar e, serbar neyar e. Belê. Bar bar e, serbar neyar e. Ê bar barê esasî îca serbar hebekî girantir dibe. Girantir dibe tade bêtir tê. Mamo ez tişkî ji te dixwazim. Anha li gor nifşê nifşê nû, nifşê me yî nû. Ev gotinê pêşiya nebihîstine a li cem te sehil li cem wan zehmet e ha. Em dixwazin tu bêje ka wilo wek tu bêje tab derzîvek ji me re tab derzîvek. Ev beya mesela ê anha ev tiştana nedîtine. Ama ê berê barê wan, barkirina wan, koçeriya wan, mesela biçana aşê wan, filanê wan li heywana dikirin. Barê wan li heywana dikirin, deva dikirin, li qantira dikirin, li hespa dikirin, li kera dikirin. Îca bar û serbar jî hebû. Barê tebîî hebû yanî du çewal lê dikirin. Îca wê hinek yekî barekî wî sivik be ya jî serbar jî datanî ser barê wê baniya ser barê meselen ê kerekî barî wî giran ê wê baniya daniya ser barê lok. Ew serbar datanî ser barê lok. Lok xurt bûn deve. Îca bar û serbar. Dibû bar barî wî tebîî du çewal lê dikirin. Îcar serbar wê qit'akî din bavêjana ser barî wî, ew dibû bar û serbar. Aha, vî hawî dibûn du bar yanî. Dibûn du bar. Ela bê barî wî bê emrî ji Xwedê re. Bes barê din. Barî wî, barî wî esasî, barî wî esasî du çewal ew ferd hebûn, me ji wan digotin çewal ferd bû. Birîz çêdikirin. Her yek pênc her yek pênc olçek tê de bû. Îca barê deve bû. Daya darî wexta barê heywanekî din ê meselen giran baya wê re hişta qet'akî biçûk şixulê di sê olçeka ew ya datanî ser barê lok. Îca dibû bar û serbar, serbarî wî çêdibû. Ez ji xwe ew serbar ne baş e. Ew bar û serbar bû e. Belê. Baş e. Ah wilo wilo ez dibêm her kes li ber ket dîsa dibêjin dibêjin bedewî nayê veşartin. He? Bedewî bedewî nayê veşartin yan xweşikbûn nayê veşartin. Bedewbûn yanî bedewbûn nayê veşartin. Belê. Belê erê bedewbûn nayê veşartin. A bedew her kes wê dibîne û her kes dixwaze wî lê binere û nayê veşartin. Bedewbûn nayê veşartin rast e. Ê erê mamo ma Xwedê qey xwe ew xweşikbûn dayîye çima yê bê veşartin ma ne Xwedê dayî. Ê erê taban ji Xwedê ye ew jî cemal a Xwedê ye Xwedê dide. Nayê veşartin xwe xwe de xwe venaşêr yani her kes wê dibîne. Baş e. Dîsa Kurd dibêjin bela ji derê bê guman tê. Bela ji belê bê guman tê. Bela ji belê tê bê guman bê hêvî yani guman hêvî yani. Mere mere hêviyê jê nake. Bê guman bê hêvî ye. Belê. Yani Yani apo ana tu dibêji ev tişt em karin bînin ser hevala hevala yani yok hevalekî hevalkî mero hebe ti carî hêviya me re tune bike gi tehdêl mero bike û tu ji nişkî di tu dibînî tehdêl me re dike me re kar veya bêje. Yani me hêvî nedikir ev dostaya ev hevalaya vê tehdêl me bike vê xedrêl me bike. Erê hinek bi dostayî hinek bi dostayî me re bedê. Û devî wî zimanê wî xweş ê, bi dev dost ê ama bi dil dijmin ê. Belê. Eja ew kesê bi dostayî bi te bi cem te dikeve û dilê wî dijminê te yê dixwaze ji carekê te biwalîne keysê bi te bîne wê bi te vede. Xwedê me re ji vana biparêze. Xwedê me re ji vana bisirîne. Bi dev dostê bi dev dostê bi dil neyarê. Rast. Dîsa dîsa Kurd dibêjin bi gulekê buharek nayê ya çênabe. Dibê gulek buharekê çênake. Rast. Gulek buharekê çênake. Yani mana çê yani tedî buharek buharek sê meh buharê û buhar tev de gulin û şînkayî û vira nebatê Mesela îcar wexta ke erd rût bê û tiştek tune bê gulek çê bibe gulek buharekê çê nake. Rast. Yani bi mana bi mana ew jî yani însankî qenc nikare mujtemekî baş bike. Bi vê manê tê gotin. Gulek buharek Vê bela mere ji ber nigê mere tê. Edu mesele hebû digotin digo bela xelkê ji serê çiya tê digo a min ji ber nigê min ra dibe. Yani yek belak musîbetek ji derve ji dûr tê vê a min ji ber nigê min ra dibe. Yani ji ehlê wî ya ji cîranê wî ya ji eyalê wî a wî ev mana wê ev e yani. Bela min ji nav ber nigê min ra dibe. Te fêm kir? Belê, belê yanî ê ji ê nêzîk tê, ji ê nêzîk tê. Ê yanî tiştê nêzîkî wî. E bela xelkê serê çiya tê dibê am der meselê yanî. Ê xelkê serê çiya tê berê wan dibê am bela min ji na ji ber nigê min ra dibê. Yani a xelkê meselen ji dûr tê am min ji ber nigê min tê. Ya ji ehlê min ya ji ewledê min ya ji cîranê min ya ava mesela wê ev e. Mana jê ev e. Ji xwe wî vî hawî ji xwe ev bela bela giran e. A gi bela nêzîk, a ji ber nigê mero tê, a ji meriva tê, a ji ehla tê. Ere a bela ji nav nigê ji ber nigê me re rabe. Bela ji nav nigê me re rabe musîbeta wê giran e. Rast. Rast. Yani a ji dûr bê me re hezara xwe bistîne. Belê. Agir ber nigê mere na mere hêvî mere bawer nake yanî mere mere bawer nake çê bibe îcar ji ber nigê mere ji mere rat. Rast e. Mana wê ev ye. Rast e. Gotin digo bîra çelerîn bi derziyê dikolî yanî însanek bê hinek hinekî bîna wî fireyê yanî bîrek çelerîn berê ew bîrê hêlê hebûn bîrê 40 mitro 50 mitro îca divê yanî hînên hingî sebra wî heyî û bîna wî fireyê bîra çelerîn bi derziyê dikole. Bes jê ev ha. Ê eweya li ser a bêhin bêhin kesê bêhna wî fire dihat gotin. Eveya dibêje. Evana bavê apo evana mîsal in evana giş mîsal in. Meselê yanî. Belê. Dîsa dibêjin dibê bera hindik be bera rindik be. Ey bara hindik bi bara rindik bi. Ya bi mana ji xwarinê ji ber xwarina mesela xwarina bê ber te bera xwarinê xweş bi bara hindik bi. Ama xwarina pir bê cem te ber te û nexweş bi te tu dikevtiya lê xwe tê bavêje. Nayê xwarin. Dibi kafir kerafî. Rast. Erê bara hindik bi bara rindik bi. Evet. Baş e, dîsa dibêjin kur dibêjin bûka salê qeşmera malê. E, bûka salê qeşmera malê ye. E, ber, ji ber bûka nuh tê malê, tişkî ji wed'ê malê nizanê. Reberê nizanê wê ça bike, wê çi wiro bike, ne berê mal nedîtî, nizanê umûrê malê nizanê, tedbîra malê nizanê. Nuh e, Îca divê pêkenîna wa qeşmerî yanî ew ê qeşmer ê pêkenînin ew divê pê dikenin wê pê bikenin nizanin wê reberê nizane heyanî ki kev nebê di malê di ra nebê û rêya. nas neke şixulê xwarinê û mal û filan bêvar nihe nizane dibi qeşmera malê pê dikenin. Qeşmerî ê mereb wan dikenin. Qeşmeriya tê wilo nukta dibêjin mereb wan dikenin. Rast e. Rast e wek te got ew jî ji ber ku nizane nû yê tişkî di malê nizane ji bo wilo dibi ciyê qeşmeriyê. Xerîb nuh tê malê nizane tişkî wed'ê malê ji hundirê malê tişkî nizane. Rast e. Mana wê ev e. Belê. Baş e dîsa yek heyî dibêje dibê berê heyvê li mero bi stêrkê li dor ti roniyê nadin. Berê heyvê li merov dibêje dîsa dibê berê heyvê a hîvê li merobi stêrkê li dor ti roniyê nadin. Wala me vêya fêm nekir. Ez dîs dû ez dîs bêjim yan Dengê xwe hevkî bilind ke me vêya baş e baş e baş e. Dibêje berê berê hîvê li mero be, hîv, berê wê li mero be, stêrkê li dor, stêrkê li dor ti roniyê nade. E. Rast e. Bi mana yani meselen ew sermiyanê malê, ew sermiyanê eşîrê, ew sermiyanê yani ê gund wexta ki berî wî li te bi gund ew dostê te bi û gundî çi qîmet ji wan re Aha. Mesela xwediyê malê ez dostê te bim çi qîmet ji zarokê mir heyî li yani wê çi wezna wan heyî çi dewra wan heyî. Mana ev. Mana wê xweş e. Mana wê wilo ne? Ti belê wiloy rast e ti û zarokê xwe li ser sera li ser çava mana wê gelekî xweş e tu rast dibêji ti mesel tîne mane tîne gelekî baş û te durist got ê dîsa kurd dibêjin bizna gurî deri serê kaniyê avê vedixwe. Dibê bizna gurî deri serê kaniyê avê vedixwe. Belê. Wilo divê biza gurî derê serê kaniyê avê be. Yani yekî serê kaniyê kanî meselen av cok jê derê bimana yani bizna gurî derê serê kaniyê avê be xwe yani bimana yekî wilo bêqîmet derê cem yekî meselen tişt bi destî wî. Xwedê ji te razî be. Kurd dibêjin, kurd dibêjin bera qûna mero derkeve û navê mero dernekeve. Bera qûna me re derkeve, bera navê me re dernekeve. Belê. Yani wexta mesela ya yek insanek navî wî derdikeve bi xerabiyê. Navî bi xerabiyê derdikeve. Ber bi kê derê re navî xerab derketiye. Şehiriyê bi xerabiyê. İja de bera qûna me re derkeve, bera navê me re dernekeve. Qûna me re derkeve, me re saetekê me re ke berê xwe bistrîne. Ama navê me re derket. Me re şehirî di nav alemê de bi xerabiyê. Kes nema xwe dispêre me re, dost me re namîne. Rast. Rast. Tamam e. Rast e. Rast e. Dîsa dîsa dibêjin pendek kurdî hey dibê berf spî yê kûçik bi ser dirî. He? Dibê berf spî yê kûçik bi ser de derî. Walla seh nakim ev ya. Baş e, baş e. Dîsa berf berf spî yê E. kûçik kûçik bi ser de dirî. E. Rast. Erê erê wilo ye. E bi mana bi mana yek yek xweşik yek spehî bedew û di destê yekî xerab de yî. Walla ev jî ev jî ev jî mana wê gelekî xweş bû. Ev jî manayê xweş e. E manayê gelekî xweş e. Dîs dibêjin Kurd dibêjin baran zad tîne erd pesnê xwe dide. Baran zad tîne erd pesnê xwe dide. Ewaya meselek heye ne ser erdê ye. Dibê dibê hesp dibezê hesp dibezê û sar pesnê xwe didê. Belê Yani fiil bi hespê re yê, pezabûn a hespê yê. Ya sarê wê ew pesnê xwe didê. Yani hevalê xwe dibê ez te derketim mesela. Min sîbaqê zora te bir. Ew jî min tê nivîsandî, ew jî ew jî min tê nivîsandî. Ew sar pesnê xwe didê û û fiil ji hespê re yê, wexta ke hesp nepezabê nagihê keskî. Nagihê tu hespa. Rast e. Tamam. Rast e. Dibê hesp bibezê û û sar pesnê xwe didê. Ewaya jî ew jî û a erd û baranê dêmek wek hev in yanî mana wan wek hev e, mana wan yek e. E mana wan yek e. Vay ji xwe Seîd Bekir jî dibê Tehiyatî el Harra lil Xal Ebû Talib. Serçava al ew sal e. Bihna diya tê ji xaltiya. Bîna diya tê ji xaltiya e. Bîna diya tê ji xaltiya. Xaltîka mere wek ca mere yê. Wexta xaltîka mere tê cem mere, hek ca mere ne hazir bi, bîna ca mere jê tê. Mere jê hez dike, ji xaltîka mere wek ca mere yê, çûna ca mere yê. Ê ez dixwazim vê pirsê erê çima çima xaltî kulo şêrîn yanî çima? Xaltî gelkî şêrîn e, xwa dê yê, ji ber ku ewled gelkî zarok ji ceh xwe hez dikin bêtir. Belê, rast e. Henaneta dê heye. Îca jê jê xaltîka xwe jê hez dike, sebeb bîna ca wê jê tê, sebeb ca wê yê. Dibê bîna diya tê ji xaltiya, bîna ca wê ji xaltîka wê tê. Rast. Tamam. Dîsa belê, belê Kurd dibêjin dibê bûk li hespê yê kes nizane nesîbê kê yê. E. Er ev jî rast e. Dibê bûk li hespê yê kes nizane rizqê kê yê û heqîqet were yê jî. Me carekê bûkek sar kir bi sê sê roja û sê şeva def û zurne û nan û xwarin heya roja sarkirinê û me bir em biguherin em çûn nêviyê rê li wê de xerbete di orta me wan de çêbû û xeyd çêbû û em beziyan hevdû li wê ortê me vegeriyan ji nav berdêlî bû. Wana a xwe vegerandin û me jî a xwe vegerand. Bûka bin xêlî. Ma anîn malê nebû rizqê wan e. Ma piştî salekê û ji xwe re yekî din wê revand çû bû nisîbê yekî din. Bû li li hestê kes nizane rizqê kê ye. Heqîqet e guru ye. Vay vay te eynê çîrokek ji mer li ser anî te çîrokek li ser wê anî eynê. Eynê li cem me wilo evaya heqîqet heqîqet bû yanî waqe bû li cem me çêbû. Evaya ber çavê min çêbû. Bavê Talib dibê berê rezê me ne terez bû îja terezê jî lê xist. Mesaxeke peyva te çi bû? Dibê berê rezê me ne turez bû îja terezê jî lê xist. Dibê ber rez Dibê berê berê rezî çêbû îca terez bi ser de hat. Yani rez rezî berê bi xerabeyî yanî bê berê berî wî tuneyî berî wî qels e daîf e îca terez jî bi ser de hat zîpikê lê xist di taliya mayî jî xera kir û çû. Çû mal xera bû çû. Mal xera bû çû. Terez terez zîpik e ha. E, terez zîpik, terez zîpik yan li alî aşîta dibên teyro. Terez, zîpik, teyro. Ew li cem wan dibên teyro. Ê ke min navî dixwend Ebdirzaq, Ebdirzaqê Şêx Îbrahîm e. Em dibên zîpik, aliyê wî dibên tava teyrok. Belê rast. Dibê teyrokê lê xist. Ser çavan. Bera avis be, bera dereng be. He, dibê bera aviz be, bera derengî be. Yani wexta hemlê wê hebe û aviz be, bera derengî be, wê bizê, yani wê bizê, ile wê bizê. Ama wexta stewr bi tiştek tune yî tê de. Bê bera aviz be, bera derengî be. Ji xwe pêşî gava tu hat min xwest ji te re bêjim bê Apo kanî ewr li cem we heyî yan na? Bi hina baranê tê ya na? Ji ber ku em li vir em xema baranê dixwin li cem we. E. Xwedê haliyen anha baran cem me tune dinya zuhayî ye. Cem me zuhayî ye anha wilo sal wecihê salê heya niha zuhayî ye. Baran nehatî, baran tune ye. Baranek payîzî hat hema ewla taliya payîzê bû baranek li beriyê hat zad madê wan şîn bû wa zadê wan ijî bû baran lê qut bû zadê wan ij bû jî. Xwedê heta niha baran tune jî. Sal zuha ye. Îca ji bira wa mere ji Xwedê bêhêvî nabe. La teqnetu min rehmetullah. Elhamdulillah û em hêviyê ji Xwedê dikin ji xwe hêvî bi Xwedê tenê yim hêviyê ji Xwedê dikin ku dilovanî û rehmekê li welatê me bike û baran bê û ew zadeya şîn bibe. Înşallah me hêvî ji Xwedê heye înşallah Xwedê Teala Xwedê li me li îbadê xwe bê rehmê Xwedê rehma wî pir e kerema wî pir e fedla wî pir e. Razî Apo. Bizna kol elimî daniyê şor. He? Bizna kol elimî daniyê şor. Bizna kol elimî daniya. He. Bizna kol bizna kol bizin kol hene ya be elî wexta xelkê berê bilxur çê dikirin. Bilxur radixistin no. Belê. Îja bizin de elê yek bizina bizina kol de elimî bû daniya diçû diket ser bilxura bilxur dixwarin. Îca mesele ha misale ve ya misala pêtînin. Bizna kol elmî daniya yan hinek de elim ser vî tiştî yanî. Erê ge yek de elimi tişkî ji xwe nikar dev ji teb'ê xwe berde. Erê yekî teb'ekî lê hebe nikar teb'ê xwe biterkîn ha wê wê ila here bixwe. Ne kurd dibêjin ê elimî xerabtir ji ê cehemî ne? Ê elimî xerabtir ji ê cehemî. Rast e. Ya insan gida elimî gida elimî tişkî wî zehmetî yanî biterikîn zehmetê gel. Elimî xerabiyê mesela. Ê elimî çê xerabtir ji ê cehemî. Ana kol, bizna kol ne a bê qoçeli ne. Bizna kol a bê qoçeli. Bizna, bizna kol a bê qoçeli. Bizna kol a bê qoçeli. Ez ê yeka din ji te re bixwînim, Bi ardê kewarê û bi ava newalê em ê bixwin heya buharê. E. Ardê kewarê. Belê. Û ava û ava newalê. Em ê bixwin heta heya buharê. Belê. Heya buharê. Ê belê apê te ser bêje. A a ev tiştana anha berê hebûn bana tune bûn. Berê xelkê kewar ceman hebû kewarê mezin çê dikirin. Kewarê mezin ji heriyê çê dikirin. Tedî berê çewal mewal tune bûn. Zadê xwe nifqê xwe tê xistanayê. Îca kewar çê dikirin, kewar bi heriyê çê dikirin, abînî mezin bûn. Îca nifqê xwe giş berra kewara didan. Genimê xwe, nifqê xwe, mûna xwe, berra genimê xwe berra kewara didan. Îca kewara wan tarî nedihat. Gelek zad dixwar. Mesela belkî 10 15 çewar nifqê nifqê salê diçû wê kewarê. Îca ji kewara xwe zadê xwe dixwarim meh bi meh arvanê xwe dihêran heta dibû buhar. Heta buharî germê kewarê xelas nedibû. Arvanê wan xelas nedibû. Dibû buhar jî xelas nedibû. Heya zadê nuh derketaya. Nima heya zadê nuh derdiket. Nifqê xwe datanîn û ava newarê jî ava newara xelas nabe. Newal baran dihat û newal daîm avgîr av digirtin û ava newala pir bû, xelas nedibû. Ne ava newala xelas bû û ne ardê kewarê xelas bû. Ana gotina kewarê tît ême timî li ser kewarê mêşa dibêjin. Dêmek ew kewarê çê dikirin yanî Ena na kewar hebû kewarê nifqe çê dikirin ne kewarê ne kewarê mêşa. Belê kewarê mêşa biçûk in kewarê ew mêş diketêne biçûk in evana ne kewar çê dikirin kewarê meheriyê çê dikirin mezin çê dikirin. Wek hema kê bû. Gelek zad diçûyê şixulê. Yani şoxlê şoxlê nehdeh çewal zad diçûyî. Nifqê xwe kamil didane, nifqê salê diçûyî. Kewalê wan mezin bûn. Erê pirsa me ge ew kewar ew jî di teşbîha kewarê mêşa de bûn yanî di wî rengî di di wî şeklî çêdikirin wilo bi wî şeklî çêdikirin yanî ew jî. Ev kewar ev kewarên mezin ew jî di wî di wî şikil û rengê kewarê mêşa de çêdikirin. Ne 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 di şiklê kewarê mêşa de bû kewar gurover çêdikirin mezin bûn ew jî ji heriyê heriya heriya sor û ka lê dixistin ka hûr û çêdikirin heriya wan mezin çêdikirin kewarê wan mezin bû. Ne şixulê kewarê mêşa bû lo şixulê nîv mitre ew şê santînê kewara mêşa û firebûna wê 20 santînê ne ew ne şiklê kewar kewar mezin çêdikirin wek şixulê nifqê wan giş diçûyê. Nifqê wan giş diçû wê kewarê. Baş e Erdogan Yildirim ji Enqera dibê şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Tu rast dibêji. Ew jî dibêji şêr e şêr e çi jin e çi mêr e. Rast e. Dibê şêr şêr e çi jin bê çi mêr e çi mê bê. Şêr şêr e çi mê bê çi nêr yanî carna pîrek ne hene Pîrek mîranînê wek berê dadketin li hespa sar dibûn, dadketin şera û şûr dikirin, şer dikirin bi şûr û rima. Îca digo şêr şêr ê çi mê bi çi nêr yanî. Wexta ku ê mêr bê ya pîrek ya zilam wek hev. Pîrek ne hebûn wek zilam hebûn. Şer dikirin, diketin şera. Diketin mareka. Li pişta hespa û şûr û mertal û û rim û şer dikirin wek zilam muebede û zora zilama jî dibirin. Rast. Dibê şêr şêr çi ner çi mê weke. Dibêji zêr zane û zor zane. He. Dibê ev meselek berê hebû. Ev meselaya Hisênê Qenco Hisênê Qenco gotî, tu pê bihîstî Hisênê Qenco. Belê. Got ez ê ser vê meselê bêjim apê te. Na zilamî wî hebû, navê zilamî wî ecêr digot Ehmed Girdano bû. Got law Ehmed Girdano got çi axa? Got law zêr zanê û zor zanê. Got yanî zêr zanê got zêrê me re hebê û zilamê me re hebê yanî qewet qewet bi me re tune. Zêrê wî hebûn û zilamî wî hebûn. Got zêr zanê û zor zanê. Zilamî wî çi lê vegeran? Got ne axa ne werêyê. Got wext zanê. Got na kuro got ez bêjim zêr zanê û zor zanê. Wexta zêrê me re hebû zilamê me re hebû kî karim me re? Got wela axa wext zanê ew ya ew ya mutabaayî nekir. Ma di sê çar roja çû pîreka wî can bû ew jî zilamê mezin bû pîreka wî navê Hisa bû ji mala Milhim bû ji mala Mislit mala evê Şêxê Cibûriya bû. Pîreka Hisênê Qenco. Jinik can bû ew jî ixtiyar bûbû jina peyvê wî jinikê bi serê hevdû neçû Jinikê dehvek dayê di ser derencê de ew derencê werkir nigî wî şikenan. Te got erê. Îca Ehmed Gerdan û çû cem wî gola wallah peyva te got serê te cewahir tê de ye. Got axa mişter nego wext zanê got heger tu xort baya û tu can baya ma hisa karîbû tu derencê werkaya. Tu ixtiyar bûyî û jinikê dehvek da te tu derencê werkir nigê te şikenan. Gola wela xebera te go serê te cewahir tê de go wext zane. Vegeriya xebera te go wext zane. Rast e. Îca wext zane. Tamam. Paşê Kurd dibêjin bûkek anî bi lez û bez Mi tê de da rez û pez û kevaniya malê ma ez. He, baş bê Yaxî dengê te xweş nayê min. Ha, baş e, ez ê dîsa hêdî hêdî. Bûkek anî, bûkek anî bi lez û bez. Bûkek anî bi lez û bez. Bûkek anî bi lez û bez. E, min tê de da rez û pez. Û kevaniya malê ma ez. Rez û pez. Bûka malê? Dîsa ez a tamam me nas kir. Me nas kir, me nas kir. Yani bûkek anî pez wê xwe û rezê xwe tê tev di tê dayî. Ew bûka wê jêr karkî bike û pêda ke xizmeteke jêr bike, kevantîkê bike jêr filanê bêje. Ê bûkayê bêkê derket dîsa ma kevaniya vanê dîsa ma ew. Divê ma ez, ma ew keva bû bêkêr derket. Ew malê xwe giş tê da. Pez û rezê xwe giş tê da û bûka wan bêkêr derket. Dîsa ma kevanî di stûyê wê de. Bûkayê nikarîbû kevantî bikiraya. Ji heq nedihat der, bêkêr bû. Mana wê ev e. Baş e. Dîsa Kurd dibêjin bipirs ji kalê zemana û xortên geriyayî. E. Erê. Dibê pirse bike ji kalê zemana û xortê geriyayî. İnsan mezin dibe emrî wî derê tecarib di ser derin û tişt dibînin û ehdas çê dibin ber çavê wî û têr derbas dibe û meşakila dibîne yanî xibret pêr çê dibe. Ne wek yekî nuh bê heyatê. Yani mesela emrî dibe 70 sal, 75 sal, 80 sal, 90 sal gelek tecarib di ser derbas dibe. Ev ya kalê zemanayî. Xortê geriyayî yekî di mala xwe de muhasir bî tişkî nedibînî û nedibihîzî. Ama ê geriyayî ê digerê xwe li gunda digerê, li civata digerê, li malumata digerê, li dera digerê. Ew jî digihê malûmatê alemê, digihê tiştê tiştê heyatê çi çê dibe li wext heyatê de digihê yê. Ew ê xortê geriyayî dibihîzê. Dibe îca tiştek ser lazim bibe ew xortê geriyayî zane malûmat li cem wî hene. Û ew kalê zemana jî ew aya jî xibret li cem wî heye, cem wî tecarib ser wî derbas bûne, sal gelek ser wî derbas bûne, tecaribî wî çêbûne. Ew jî ji wê bipirse, ew jî tişta zane wê ji te bê. Bûkek me heye li mala bavê xwe ye. He? Bûkek me heye li mala bavê xwe ye. Jinek me heye li mala bavê xwe ye. E. Jinek me heye li mala bavê xwe ye yanî emelek wî heye zewacê hîna li mala bavê xwe ye. Heya heya bê. Yanî ne yanî ne bê emelê ne bê hêvî hêvî heye. Yani nisbî yani nisîbî wî li heyatê heye yani rizqî wî heye. Hek nemrê. Ey mala bavê xwe yî. Kurd dibêjin bûka mala têrê bi hisreta nan û penêrê. Eh? Bûka mala têrê Bûka mala têrê bi hisreta nan û penêrê. Bûka mala kêrê? Na, na, bûka mala têrê, têrê, mala têr yanî. E, bûka mala têr, e, mala têr, e. E, bi hisreta nan û penêrê. Bi hesreta nan û penêrê. E. E, ma, rast e, di malek, di malek ava de yê, Malek têr e, bes mal çavteng e. Ne bûka wan têr naxwe, bûka eyalê xwe têr nake. Mesela jê xayet jê Dibê bike kala, bixwe mala, çi bikî bi xortê aqil vala. Eh, bike kala, bixwe mala. Eh. Eh, wexta pîrekek can Extiyar bike, yekî kal bike. Yani ew pîrek ew pîrek dibe xwediya malê û sermiyanê malê û kebaniya malê giş ew e. Mal wê malê gişî bixwe. Ma malê îslamê kal jî malî wî heye, mal dayî ser hevdu. Pîreka can wexta wî bike, ma ew hakimê malê û xwediya malê ew e. Bixwe, bavêje, birjînê sermiyan û kebanî û malxwê giş ew. Divê bike kala bixwe mala. Em wexta yek wexta yekê kal bike ne cîrê wê de yê ew can e wexta yekê kal bike mana tu tu maya malî wî malî wî wê bikişî ew malî wî wê malek têrê tije yê û xêrayê pire û ew hakimê wê ye ew kevanî ew û ew malxwê ye destê wê de ye ma dewra kal tune yî ka çi xêra wî heye. Ket serê te ne? Wallah wilo yî rast e ji ber ku. Wilo yî. Dîsa dibêjin beroşê gotî binê min zêrîn e, heskê gotî ez ji ku hatime. Wala ev ya li me hukm nekir. Nizam te çi got. Dîsa. Beroşê, beroşê, beroş. Kî? Beroş. Beroş. E, beroşê gotiyê binê min zêrîn e, hesikê gotiyê ma ez ji ku hatime. Beroşê gotî binê min zêr e, hesk divê ez ji ku hatime. Heskê gotî ez ji ku hatim. Te dî hesk pê beroşê li hevdû dixîne ji binê divê beroşê de yî. Îca wek yek meselen yek pesnê xwe bide û bê ez wam û ez wam û ya lawî wî ya cîranî wî niraz dike emelî wî tiştek tune yanî. Yani cîranî wî jêr bêje, ewlawî wî jêr bêje, yani tu ne xwediyê vî fi'lî yî, ev fi'la ne ê te yî. Yani ez li cîranê te me, ez te dibînim, tu ne ê vê derbê yî. Yani te dî beroş, wexta beroş gotî binê min zêr e, ez divê ez ku hatime. Beroş derewa dike binê min sifir e, ne zêr e. Hesk zanê pê, hesk zanê binê wê çi yî. Îca ew jî mane mîsal in yanî ev giş mesel in ha. Erê. Ê tu karî ji me re bêje hesk. Tu karî ji me re bê hesk çi yê û ji çi çê dibe? Ah, çawa ez dikarim. Hesk ji dar çê dikirin. Ji dara çê dikirin. Îca serê wê awirê koda wê wir û kodê wek çoçika bû çoçik tune ne anha çoçikê avê henî mesen wa doxin ew wek çoçika bû dar çê dikirin serê wê hewa welo mezin bû koda wê kort bû û doxa wê dirêj bû ewlo îca pê pê şîrê xwe li hev dixistin. Tedî beroşê mezin hebûn, tije şîr bûn, şîr germ dikirin. Îca bi heskê diherikandin wilo bi heskê şîr birî negirê. Te got erê. Pê şîr li hev dixistin, pê wexta meyir dikirin, pê meyir li hev dû dixistin. Ew heskana pê heskê dar bûn, ji dara çê dikirin. Ji kokê dara. Dêmek ne ji bo paq ji bo lihevxistinê tenê bû ya ji bo paqijkirinê jî heya hesk dibê ma eşko hatime? Ji bo ji bo lihevxistinê bû, ji bo meselen dagirtinê bû, meselen wê pê vala kira ya bi heska vala kira piraxa sênîka Wilo te wê biroşa xwe dan ya meselen meyra xwe da tanî wê bi heska û wê bi heskê wê bê têxista sêniya zaroka sênîkê zaroka ya ê ber mezin ha wilo bi heska vala dikirin ev û pêr hev jî dixistin di nefsil weqt jî pêr hevdû dixistin pê diherikandin. Belê. Benîştê dîna ji rîtilê ye. Benîştê dîna ji lîtirê ye. Benîştê dîna benîştê dîna ji lîtirê ye. İnsanê dîn mîtal yani baya me. Belê. İnsanê dîn benîştê wî mezin e ne yani zêde aqlî wî zêde taqatê wî na nafikire. Yani insanê berî diçû li gorî zanebûnayê li hebek berî diçû ji xwe pê tesliyeyê. Ama êdî yani peyva wî qelew e. Zêdeyî hecmê wî yê. Û rîtil çi yê? Ev gotina rîtilê. He? Ew got gotina rîtilê. Benîştê dîna ji rîtilê yê. Benîştê dîna rîtil çi yê? Gaz e çi yê? Afê te ser bêje lîtir berê wezn hebûn. Wezn hebûn. Qapan hebûn. Qapan erê biselo. Qapan hebûn ê berê bi pê pê diwezinandin. Îca lîtirek qapana wan lîtir dikişand. Mesela du kîlo sê kîlo digo digoxta dibû lîtir lîtir 8 kîlo bû. 8 kîlo bû lîtir 8 kîlo. Wezna lîtirê 8 kîlo. Îca digo qapana ji lîtirê ye qapana mezin lîtirek dikişand. Baş bû ji xwe ez dixwazim van pirsa bêjim ji bo her kes zanibe givana çi ne dêmek ew jî ji bo tiştê giranbûnê yê benîştê dîna ji lîtirê ya rîtilê yê ew jî miqyasek bû ji bo giranbûnê va dibê 8 kîlo yê ne hindik yanî. 8 kîlo bû lîtir 8 kîlo bû ev. Benîştê dîna lîtirê yanî dînî ro lîtirek lîtirek 8 kîlo tê yanî meselê ya meselê ya. Erê. Kurd dîsa dibêjin bi pirsê mero deri xursê. He? Bi pirsê bi pirsê mero deri xursê. He. Bi pirs mere deri xurs. Yanî wexta tu zilamkî xerîb bî, tu her welatekî, tu tişkî nas nakî, tu derekê nas nakî, tê ji xwe re bipirsî. Tê bipirsî, bi sualê pirsê tê her heyanî, tu heya tu her şamê. Îca gotî pirsê zerim xursê. Yanî xurs bal vê derê li çayê Mêrdînê. Rast. Binya çayê Mêrdînê. Rast e. Xuyayê enternet sekinî ye. Li cem bavê ji xwe ev pirsa dawî bû yanî berî ez komentê we bixwînim ez bi hêvî me enternet were di xulekekê di dade.